صار في مشاريع سكنيه ان شاء الله احسن كمان. Neh sal in û welat giranbuha ye, bihuşta ser erdê ye. Hest, yanî niha ez tu tiştî hîs nakim. Hest dikim wek ku difirim. Yanî me temenê xwe tev li vir derbas kir. Ez neh salan xerîb bûm û ez vegeriyam gelo dê hestê mirov çawa be. Kêfxweşiyekê ku nayê wesfkirin ez şîretê li her mirovî dikim ku vegere mala xwe. Her mirov bi serbilindî û bi rûmet vegere mala xwe, bêguman dê hemû xelk vegere malên xwe. Sê roj in ez nenivistime, eger tu bawer bikî, sê roj in min tama xewê û xwarinê nekiriye. Hest nayê wesfkirin. Yanî tu neh salan xerîb bî û vegerî, ne dixwazim bixwim, ne dixwazim vexwim û ne jî dixwazim binivim, tenê dixwazim çavên xwe bi Efrînê têr bikim.